Desteya Hewarçûna Mirovahî ya Navdewletî bi riya ofîsa xwe ya li Xûteya Rojhilatê Şama paytexta Sûriyê ragihand ku her du bajarên Heresta û Medîra li ser astê mirovahiyê wêran bûne. Li gor raporteke Desteya Hewarçûna Mirovahî ya Navdewletî ku di roja pêşemba borî de hatiye belavkirin û ajansa Zeman El Wesil kopiyek ji wê raportê belav kiriye ku bêhtirî 600 malbat ji bajarê Erbîn û 400 malbat ji bajarê Medîra yên Xûteya Rojhilatê Şamê derbeder bûne. Di raportê de hatiye ku 300 malbat ji bajarokên El Nişabiye, Otaya û Zerîqiye derbeder bûne. Bi wê yekê hejmara derbederan di vê hefteyê de bi giştî gihiştiye nêzîka 1300 malbat. Fîras El Merhûm rêveberê Ofîsa Desteya Hewarçûna Mirovahî ya Navdewletî li Xûteya Rojhilat di daxuyaniyeke rojnamevanî de tekez kir ku ev hejmara mezin ji derbederan bi sedema nebûna pêdeviyên sereke yên jiyanê yên normal nexasim di werzê zivistanê de ku gelek malbat nikarin pêdewîstiyên zarokên xwe dabîn bikin ji bilî sivîlan yên bêguneh ku ti çarenivîsa wan nediyar e. Ji aliyê xwe ve Bergiriya Şaristanî ya Sûriyê tekez kir ku gundewarên Şamê 28 sivîl di 24 demjimêrên borî de li bajarên Heresta, Medîra, Erbîn û Reyhan jiyana xwe ji dest dane.